Şeşî Kanûna Duwê ye ku Zaxo bi navenda Ermenan ya Berniyas e. Salane li vê rojê cejna helalkirinê û jidayikbûna Hezretê Mesîh dihête gêran. Ku îsal jî bû nivêja cejnê Ermenên Zaxo li Kenîseya Miryem el Ezra kom bûn û rêwresmên xwe yên ayînî gêran. Îroke hesê dîfrên me yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê merasîmê cejnê tenê dê dêrê de bin. Cêwaziyek heye niho piştî salê borî piştî me dêr xilas bî pêşwaziya dêrê hate vetkirin, pêşwaziya kesayetiyê ayînî hate kirin, yê kargirî hate kirin û xelkê deverê hate kirin. Îda Ermeniya her sal vê îdê li hemî dewletê alemê Ermenî vê rojê îda xwe dikin. Taben evro munasebek dî hejî heye bijnê îd Îmad Seyyid Mesîh. Her du cejn gel êk em êk rojê de dikîn. Nuke taîfê dî Mesîhî kildanî evro îd Îmad Seyyid Mesîh dikin. Bes em her du îda gel êk dikîn. Cejna îsal ciyawaz dihate dîtin ji yên salên raborî. Bi sedema hebûna vîrusê koronayê pêşwazî li kesayetiyên ayînî û siyasî nehate kirin. Ev eyde du munasebeyê dikevinê, wek Îd Mîladê Seyyid el Mesîh û Îda Helalkirina Seyyid el Mesîh. Û li vê eydê de wek rûyîrasmê wê em tên bo kenîsê wek nivêj û pîrozbahî bes ew ku ev sala wek rênmayên koronayê bîye eger ku em ne wek hemî eydê dî rêûresmê xwe nekîn wek îstiqbala gelek ji dam û dezgehên hikûmî û rîspiyên deverê Zaxo hatin belê bo vê koronayê me neşiya em wa bikin. Li bajêrê Zaxo nêzîkî 200 xêzanên Ermen lê di akincî ne û hebûna wan vedigerît bo beriya 106 salan ku li sala 1915 demê fermana Ermenan hatiye rakirin li ser destê dewleta Osmanî û tanoke pênc kenîse li sinorê parêzgeha Duhokê hene û rêwresmên xwe yên ayînî tê de digerin. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.